بله رنج بر بخوازی هایر ابینی به دجنو بر خجره هایر چبینیم و کردستان برو خیره جد باکی سلام در بزنه و صافه هەلبەستوان و نویسکارên Kurd berdewam rastî pirsgirêk û astangiyan ji aliyê rejimên dagîrker ji xaka Kurdistanê re têne. Yek ji wan helbestvan û Kurdperweran Emerê Leዕlê yan jî Rençber re ku bi vî navî navdar e. Seydayê Emerê Leዕlê di jiyana xwe de rastî gelek astangî û zehmetiyan hatibû. Emerê Leዕlê ji dayîkbûyê sala 1935 e lê gundê Qeser Delayê bi ser Cizîra Botanya Bakurê Kurdistanê ve ji dayîk bûye. Piştre Emerê Leዕlê jiyana xwe li dêrka Rojavayê Kurdistanê birêve dibire. Emerê Leዕlê kesekî xebatkar bû. Li ser rêbaza Barzaniyê Nemir kar dikir û helbesta wî ya yekê jî li ser Barzaniyê Nemir bû. Herwiha li ser şoreş û xebata Mela Mustefayê Nemir nivîsandibû. Ji destpêka damezrandina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya, Seydayê Emerê Leዕlê tevlî refên partiyê bû. Helbestvanê Kurd Emerê Leዕlê ji ber xebat û dilsoziya xwe ji welat û miletê xwe re gelek caran rastî astangiyan dihate û ji ber vê yekê jî neçar bû ku bajarê xwe dêrikê bicih bihêle. Di dema şoreşa Eylûnê de sala 1961 û 62 berê xwe da Başûrê Kurdistanê Emerê Leዕlê ne tenê bi helbestan xizmeta welat û miletê xwe kiriye lê ew tevlî refa pêşmerge jî bû û xizmet û kar û xebat di nava refên hêzên pêşmergeyên Kurdistanê de jî kiriye. Seydayê Emerê Leዕlê berdewam helbest lê ser hezkirina welat û miletê xwe dihonand û helbesta ku nava dilê miletê wî de hatiye çandin û tu caran nayên ji bîr kirin. Aylê gulê gula min şêrîna li ber dilê min ku tê de behsa welatê xwe dike. Gulê nadim malê dinê li ser gulê têm kuştinê gulê kes ku sor û zere nîşana Helbestvan û Seyda Emerê Leዕlê piştî derbazkirina jiyanek xemilandî bi kar û xebatê û hezkirina welêt tûşî nexweşiya pence şêrê hate. Lê Başûrê Kurdistanê û welatê Tirkiye û Şama paytexta Sûriyê çareseriya xwe ya tenduristî werdigirte. Lê belê mirin ji wî nîzik bû. Di şeşê meha yazdan sala 2011 lê bajarê Girgêlekê Rojavayê Kurdistanê xatir ji miletê xwe xwest û koça xwe ya dawî kir. Termê helbestvan Seydayê Emerê Leዕlê di nava miletê xwe de ji aliyê hejêker û layîngirên partî û tevgera Kurdî bi merasîmek birfireh li bajarê Dêrikê bi xakê hat spartin. Kar û ked û berhemên xebatkar û Kurdperwer Seydayê Emerê Leዕlê di nava dîroka miletê wî de hatiye tomarkirin û navê kesayetiyên mîna wî bi tîpên zêrîn hatiye neqşandin û tucaran wenda nabe û her tim wê di hiş û ramanên gelê xwe de bimîne. Lîlaf Badir. şev û rojan diranazî çima herdem dikî gazî wekî defûne û sazî ma pêşmerge ji nû hatin bi şal û şap û kûz hatin ji me Kurdan re xelatin cihê dijmin li vir nîne.